Dem baş, ji navenda nûçeyan Press 23 Kurdî ez Elend Şêxî ji we re kurte nûçeyan pêşkêş bikim. Lîwa Ehrar Reqa ragihand ku ew dê tevlî Hêzên Sûriya Demokrat bibe. Leşgerekî Tirkiyê hat kuştin û sê jî birîndar ketin. Li Hewlêrê konferansek hat lidarxistin bo pênc salên şoreşa Sûriyê. Wezareta Parastinê ya Amerîkî dibêje em dê alîkar bin bi Kurdê Sûrî re. Opozisyona Sûriyê xwe amade dike bo pêvajoyeke nû. Li Bakurê Sûriyê federaliyete û rejîm û opozisyon li dijî wê ne. Heythem Menna dibêje ez li dijî federaliyeta Kurda me. Pevçûnek dest pê kir li Tedmurê di navbera çeteyan û rejîmê de. Perên girtiya li ser masa hevpeyvîna Cînêfê ye. Hûn dikarin li nûçeyên Press 23 temaşe bikin li ser malperên înternetê www dot press 23 dot com.